Îro kombûna me yê serkirdayetî bû ya mekteba herêmê de bo dîvçûnek de li ser programê ku me danîbû li pîşeya xwe de. Wekû hine wekû me berdewam wekû me danî ber destê xwe de jî ku em ber karê xwe de jî berdewam bin. Ew tefasîl û ew naweroka hemû tiştê wana de jî roja yekşemê de jî de wek bijî wê dibide daxuyanîneke werê distandîne kongreke rojnamewî de dîsa partî wê derxînê de û wê programay xwe yê dî jî dîsa bide xuyakirin de jî. Heta niha jî wekû jî de me lîcanê xwe çêkiribûn de jî bo rêkirina ştê xwe yê eynî de û bi rastî bi hêrîkariya destxweşiya Hikûmeta Herêmê Kurdistan ku min da û parêzgahê Hewlêrê jî û dezgeha Xêrxwaziya Berzanî de jî me teqrîben ev çend hemle ye me teqrîben me di rêka we re de me ji we re şiyandina ewana jî wê bi wekû ji di rêkê xwe re de jî wê bişînin. Û digel meseleyê ê malî de jî me lîcanê çêkirina ku em ku em li serê ev bişoxlin de jî ku em wana jî rêkine ji xelkê xwe re ku lîjnek li wêrê jî berda li wêrê jî hatiye çêkirin de jî ku bo berdewambûna karê xwe. Em wek bijî de em ê jî em vê karê ha de jî em nesekinîne û em ê jî bi me berdewam bin heta em karibin erîkarîne berdewam û em karibin xizmeta ehlê xelkê xwe bikine de li Efrînê de û li Cindirêsê de jî û hemû xelkê me yê ku zerer dîne. Spasiya Partiya Demokratî Kurdistanî Sûriye dikim ku ev heft roj weke gotî dabûne pêşiya xwe ji bo ku danheva arîkariya û ji bo xelkê me yî li Efrînê û Cindêrsê û ew hemî kesê ku vê musîbetê de vê karîsetê de çûn a û heft rojê wana tewa bûn lê têrê nekir hê jî ê dirêj kin em nizanin xuyaya ê Çend rojî diyê bimênin bi rastî me bihîst ji înternetê ku ev karê wan hatiye kirin ez jî hatim ku ez jî weke gotî bi pêdivî wajibê xwe rabim û em heme weke gotî bi rastî dilê gura jî dişewt. Dişewite bi halê Kurda ha yanî nayê jimartin ne mal ma ne rehma ne zarok ma ne kal ma ne ciwan man gereka em timam heme her yek weke ereb dibêjin ferd û eyn ji bo ku ferd û kifayê xwe zehmet zor a her însanek bi vî karî rabê û her kesê ku karibê di riya xwe re ku karibê Çidiriya vê herêmê munezemê re rêxistinê re çidiriyeke dî re ku alîkar bê bo miletê xwe ev weke gotî erkê me timama ye divê ku em hej hevde bin kesî hej me nîne û dîroka me didê xuyakirin ku ê ku ne bi hev re bê ê mênê ketî wê bimênê ketî ez gelekî dîsa spasiya we dikim ku bi vê karê hana rabûna û wextê xwe hemî danê de heta karê xwe hemî sekinanîna ji bo vê alîkariyê ku bigihênina ehlê me û xelkê me li her derî ez gelekî spasiya we dikim û saeta we xweş.